Eniya Aştî û Azadî daxuyaniyek belav kir, tê de behsa civata ku li ser vîdeo konferans encam dan kir. Li gorî daxuyaniya ku serokên nûnerên pêkhateyan yê Encûmena Nîştimanî Kurd li Sûriyê, Rêxistina Asûriya Demokratîk, Şepêla Pêşeroja Sûrî, her wiha Encûmena Nîştimaniya Erebî li Cezîrê û Feratê beşdar bûn. Bi amadebûna Ehmed Cerba, grûpek nêrîn û pêşniyarên giring guftûgo kirin. Di heman civatê de behsa rêbaza navxweyî weke Ofîsa Peywendiya Nîştimanî, Ofîsa Peywendiya Derva, Ofîsa Ragihandinê û Ofîsa Alîkariyên Mirovî jî kirin û tekezî li ser berdewamiya hevdîtinên Eniya Aştî û Azadî bi hêzên nîştimanî Sûrî re û hêzên herêmî û navdewletî yên di mijara Sûrî de çalak in. Serbar kirin ku Eniya Aştî û Azadî hate damezrandin ta ku mafê hemî pêkhateyên netewî û ayînî di distûrê Sûrî de dabîn bike. Her wiha tekezî li ser danûstandinên Sûrî-Sûrî kir ta rêzgarkirina gelê Sûrî ji rewşa jiyanê xerab. Di dawî daxuyaniya xwe de nîşan da wê yekê ku armanca Eniya Aştî û Azadî gelê Sûrî bigihê mafê xwe û ji rejîma Sûriye dîktator xelas bibe.